Dema û xweş be bînerên Rojava TV. Xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Cejna Remezanê ye, cejna Newrozê ye ya sala 2026an li we pîroz be. Her kes niha li sûkan e, li bazaran e, li qadan e şahiyan li dar dixin. Lê min xwest ez berê xwe bidim cihê herî pîroz û muqedes. Goristana şehîdan. Ku bi saya wa niha her kes li bazara ye, her kes li sûka ye, her kes şêraniye dikire, her kes cila ji zarokê xwe re dikire, her kes li qadan şahiya Newrozê li dar dixe. Ji ber vê yekê ez ê îro bi malbatên şehîdan re hevpeyvîna çêkim û cejna wan pîroz bikin. Bi me re bin ta dawiya bernameyê. Dem baş? Dem baş e sera ser çawa. Hûn çawa ne rewşa we çi ye? Wê di sax be hûn here bin. Ka destpêkê em te nas bikin. Mihîdîn Hesen endamê Meclisê Malbatê Şehîdê Qamiş. Baş e zor spas tu mêvanê bernameya me. Yanî weke hûn jî zanin sibe cejn e. Piştî wê cejna Newrozê ye. Hûn wek malbatên şehîdan, weke saziya malbatên şehîdan hûn çawa pêşwaziya cejna dikin, hûn çawa pêşwaziya Newrozê dikin? Ji xwe serî de cejna Remezanê, serê sibehê berî her tiştî de em tên cejna zarokê xwe dikin. Tên goristanê siharê de saet şeşa de em tên û him jî yek endamê meclisê malbatê şehîd e em pêşwaziya milet dikin li ber derî û ji xwe hemî jî şehîdê me ne yanî di vê goristanê de yanî em çawa bikin tiştê me yê muqedesatê me herî bi rûmet Ev şehîdê me ne û di vê goristanê de ne. Berî her kesî em eydê bikin, em tên eyda şehîdê xwe dikin her siba eydê. Piştî wêna jî em vegerine malê jî ew jî ziyaretê malbatê şehîda. Em ziyareta çê dikin di rêya komînê herê re malbatê şehîda, rêya meclisê re. Em hemî malbatê xwe li wir ziyaret dikin. Kar û xebata taybet yeka meclisê malbatê şehîda siba eydê ev e û ji bo ziyareta ji bo hatina vir e. Yanî ev kar û xebatan hatiye kirin, bêtirî xwe berî her tiştî ziyareta zarokê xwe dikin goristanê de. Yanî wexta ku dema ku malbat serdana zarokê xwe dikin, ji xwe zarokê me tevan e, şehîdê me tevan e. Yanî di wir de çiqasî hestê wa derdikeve, çiqasî bêjin ev malbat berxwedan in, çiqasî keda wa pîroz e. Yanî dema cejna de di hemû tiştî de hazir in û di her munasebetê û her cejne jî li kêlek zarokê xwe ne. Rihê min niha ji te re bêjim ez dikarim bêjim me te hema ez serxwaz bêjim. Niha di vir dê goristanê de şeş heftek ji malbata min di vir de ne. Ji keçika min e, birayê min e, kurê xweha min e, kurê birayê min e, kur ap in, kur xal in. Heme ji malbatekê, her malbatekê şeş heft şehîd Îro di vê goristanê de razayî ne. Em bêjin kî û ne kî yanî bi rastî jî ji xwe ew hatina em tên bêhtirî xwe em xwe dibînin yeke şexs deyndarê keda va şehîda em xwe dibînin ew keda hatî kirin ev destkeftî hatî kirin hemî jî bi keda van şehîda ye. Yanî em deyndar in. Şehîda erka xwe bi jî anî. Şehîda tiştê li milê xwe canê herî bi rûmet qurbana gelê xwe kirin. Ya ew komkujî dixwestin yê bi serê me bikin va xwe kir can feda hemberî vê va komkujiya ev şehîd bûn. Yani em çiqa bêjin em dêndarê şehîdan e, em dêndarê keda şehîdan e. Tiştê pêwîst bêhtirî xwe ev e yani em tên sozê xwe bi şehîdan re nû dikin. Em şopdarê rewa bin. Heke çi cejn jî hebe yani ev e mesela te herê ser gora şehîd e kam ê çi şehîd re bikin. Yani em bêjin wellahî rastî jî yani Navê wî şehîd e bes yê yê mirî em in ne ew in. Yanî bi rastî em dibînin ew sax in, ew jiyan dikin. Lê mirî em şexsî em tên ser tirba wan a, em sozê xwe bar nû dikin, em şopdarê rêya wan a, em sozê xwe nû dikin, kar û xebatan bikin, em karibin dirust bikin di heqê van şehîda de bi rastî jî em çi bêjin kêm e û em tim jî em deyndarê van şehîdan in. Ji bo xwedîderketina Van şehîdên pîroz û muqedes gereke gelên Rojavayê Kurdistanê niha di vê dema hestiyarî, dema dîro yanî em di demên hesas de derbas dibin çawa gereke xwedî şehîdên xwe derkevin? Xwedîderketina li şehîda û taybet li gelê Kurd taybet yanî hevgirtina gel pêwîst hevgirtina gel e. Yanî me dît jî pîlanê ew komploya dixwestin gelê Kurd tune bikin Rojavayê Kurdistanê de yê hemberî vê komployê sekinî dîsa gelê Kurd bû. Bi rastî jî niha tiştê pêwîst kongreke netewî were çêkirin ji bo her çar parçeyê Kurdistanê xwedîderketina li Kurda û xwedîderketina destkeftê van şehîda ev îro ev tê xwestin. Yanî tiştên ha Me got jî yanî tiştên pêwîst ev e. Û me dît jî yanî şerê hate ser Rojavayê Kurdistanê de gel û şervan di qada de bûn yek bi rastî jî gaveke rûmet hatin avêtin yanî terîxa de çênebûwa îro di mewziya de kesê sivîl yanî ew jî muamerek bû ew jî pîlanek bû bes bi rastî jî bi rihên gelê şoreşgerî gel û şervanên me gava di qada de bûn yek gava gelê me di her sê parçetî de di başûrê Kurdistanê de rojhilat de bakur de Piştgiriya Rojava kirin û di Ewropa de yanî ev gavek ev rûmet bû, ev hevgirtina hev rastî pêwîst e em di berdewam bikin. Pêwîst e em wê hevgirtinê, wê yekîtiya gelê Kurd berdewam bê, pîlan berdewam in. Hîna ew qirêja zîhniyeta dijmin berdewam e dixwaze gelê Kurd tine bike lê bi rastî tiştên hatê xwestin Ev e em Kurd her çar parça de bibin yek, kongreke netewî were avakirin ji bo beravaniyê Di ber Kurda de jî û ber destkeftiyê şehîda de jî bikê em hûm eva hevgirtina gelê me. Hevgirtin nebe bi rastî jî em ê em ê em ê birin gaşin ev zelalî em bêjin. Dijmin tim jî ji bo dibê meseleta Kurda dijmin hemî xwe dike yek. Lê mixabin hîne jî em kurmê daran xwe ne hîne jî em hîne jî em dijî xwe gelek hene dijî Dijî vê keda hatî kirin di Rojavayê Kurdistanê de dijî wê hê disekinin. Lê em bêjin nebêjin belkî di vê goristana şehîda de jî 1100 şehîd îro di vê goristanê de heye. Sêr bê wana jî ka tu lê binerê mulaheza bike yanî ferqî û cudayî tune. Kurd û Ereb yanî vay sefekê de ne. Ka bila ew kesê dibêjin we behsa biratiyê dikir û behsa netewa demokratîk dikir. Çima em yanî tiştê em me dixwest yanî ji bona em mikanatên pev re jiyan bikin ev bû rastiya me ev bû me dixwest pev re dîsa jiyan bikin. Keç û xortê me canê xwe ji bo vê da niha di vê goristana şehîda re derî Saroxan de mikawnê Ereb hene mikawnê ji xwe ya Siryana cidwa ye mikawnê yanî evana Pev re jiyan dikin bi rastî jî ka were bila werin. Xwîn bû yek yanî em çilo em ê bêjin em ne biratî. Biratî rast e. Deverna de jî hebûn kesê xiyanet kirin berê jî ew ew zîhneta we qirêj e dijî vî gelî kar dikirin. Em nabêjin lê gerek hemî kesî em pev re nekine selekê de û di vir de jî niha dîsa jî ev keda hatî kirin Bakur û Rojhilatê Sûrî de dîsa em pev re jiyan dikin Ereb hene, Kurd hene, Siryan hene, Ermen hene. Em ne yeka wa kesan e. Tim jî em tiştê aşîtiyê, tiştê biratiyê em dirêjî her kesî dikin. Lê însanê xayîn berê xayîn e. Însanê yanî xiyanetê bike ku de bê xiyanetê bike. Lê em yeka Kurd bi rastî dilê me rehm e. Em dixwazin ev tiştê em pev re jiyan dikin ev e yanî bêhtirî xwe banga min dîsa hevgirtina gelê me banga min Ez dixwazim ji bo her çar parçeyê Kurdistanê taybet di Ewropa de gelê me yên helwê de devê sefere de di her derî de em qada de bin yanî hîna em nekene wê merhelê niha hîna mafê Kurda destûrê de heta ne wê qezenckirin bi rastî jî gerek gelê me tim jî li kolana bê hînek girtiyê me li cem dewleta yeke gotî ya demkî Ehmed Şere hînek girtiyê me neberdane gelek soz dan gerek vê eydê ew girtî ew birîndar Hatibane tevlî malbatê xwe birbane, yanî cejnê me bûbane sê cejn, bes mixabin ew gotinekê bi ştegalî dibêjin bes ser erdê pratîkê tişkî karnanê baweriya me va insana nayê yanî bi rastî em bêjin lê gerek ew xwe isbat bikin ji bo karibin em dema pêş de baweriya me hebe em karibin pevre Sûrî bi rê ve bibin. Em jî eke gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî em tim jî sozê xwe bi şehîdê xwe re nû dikin. Em soz didin em şopdarê rêya van şehîda bin. Em soz didin tim alava şehîdan bilind bikin. Ev ji me tê xwestin tiştê em karibin bikin ew rêya şehîdê de çûye rêya rûmetê de em yeke bavekî şehîdeke yeke birayê şehîd xalê şehîd apê şehîd yanî em têne vê goristanê bi rastî jî gelek tişt wilo em yanî em dibînin hemû zarokê me ne yanî nêk malbatî ser meselê lê em deyndarê keda va şehîdan e hêviya me ew e Em ê bi ser bikevin gava em yek girtî bin, em her destek bin, xwesteka em ev e û cejna Remezanê û cejna Newrozê em li gelê xwe hemîkê pîroz dikin. Hêviya me ew e tim jî gelê me serkeftî be. Belê em jî hemû cejn û Newrozan em li we û hemû malbatên şehîdan pîroz dikin. We jî pîroz dikim çi kesê îro kedek û xebatekê dike ji bo vî welatê rêzgar bike em hemiya pîroz bibin. Gelek spas ji bo te. Spas xweş. Ser sirê. Dem baş? Dem baş ser çava. Hûn çawan rewşa we çi ye? Baş in sax bî ser sera ser çava ehlê wî. Te nas bikin? Navê min Hisên Ebdurehman bavê şehîdê Nisrîn ji taxa Qudûr beg. Ser çava zor spas tevlî bernameya me bû. Ji xwe cejna Remezanê ye, cejna Newrozê ye li we hemû şehîdên azadiyê pîroz be. Hûn wek malbatên şehîdan hûn va rojan bi şehîdên xwe re çawa pêşwazî dikin, hûn çawa pîroz dikin? Ez spas ji bo we jî. Ji xwe îsal cejna Newrozê û cejna Eyda Remezanê bi hevdu re teqrîben ema haya di rojekî de bê û haya berî wê bi rojekî bê. Cejnê wana ve cejna herduka jî li hemû malbatên şehîda, hemû kesê ku ked da û xebat da dikarîbûn em îro cejn û Newrozê xwe bi hevdu re em bi serbilindayî, bi xweşî, bi aramî em pîroz bikin. Em ew serî de em her du cejna li hemû malbatên şehîda ê ku hiştin em dikaribin va Newroza wa bi ser heyata wan e ki wa heyata xwe feda kir heta dikar em dikarin ser heyata wa em îro jiyan dikin. Em ji hemû kesî re dibêjin em di hemû Ala de dibêjin, em li hemû kolana dibêjin, ev şehîdê me rûmeta me ne, her du cejna em li hemû malbatên şehîda em pîroz dikin, em li Serok Apo pîroz dikin, em li qenala we pîroz dikin. Em her du çawa cejnê xwe, heyata xwe, rojane em çilo jiyan dikin, ekîd jî bi keda van şehîdê îro em li vê derê di hizûra wanekê de ne. Belê hûn çawa tên berê xwe didin goristana şehîdan, hûn çi dikin di wê roja cejnê de? Ji xwe di serî de em êvara cejnê em ewilî tên ser gornê van şehîda, em hemû çik jî û em weke weke cejna her sal em li vê derê pîroz dikin. Cejn ew e di nav vî bexçê Gula de ya. Em êvara tên cejna Newrozê li vê derê cejna Eydê em pîroz dikin û ê em sibha Eydê jî sibî zû em dirabin her kesekî tê cejna van pîroz dike. Em wek saziya malbatên şehîda em pêşwaziya hemû mêvana dikin, em pêşwaziya çi kesê tê li vê derê û em eydaniyê dideyîn û em pêşwaziya hemû gel dikin û em cejna bi vî rengî em pîroz dikin. Xaseten bêhtir wextê me wextê her kes tê cejna Newrozê cejn Newroz bê wele cejna Eyda Remezanê bê li vê derê em pîroz dikin şehîd dikê cem her kesekî tê ser gorna zarokê xwe tê ser gorna hevalê xwe dostê xwe û bêhtir jî alem bêhtir tê vê derê hinkî bêhna alemê bêhtir li vir fere dibê. Belê ji bo xwedîderketina li Ked û xwîna şehîdan çi ji gelê Rojavayê Kurdistanê tê xwestin? Mana me niha serî de jî got, min got, me got, me got we jiyana xwe feda kir heta em jiyan bikin, jiyana me ana ser jiyana şehîdê me ye. Gerek 24 saeta ala tul jiyan ev şehîd di dilê me de jiyan dikin. Ev şehîd di demîrê me de jiyan dikin. Ev şehîd gerek em xwedî li doza we tişta awa nakê dest pê kir em bikemilênin, em wek gelê Rojava hemû dest bidine hevdu, hemû gel, hemû gel, hemû Kurdistanî ne bes gelê Kurd tenê ê ji ber ku wextê ev şehîd ketin ne ji ber gelê Kurd tenê şehîd ketin ji ber gelê vê mentiqê hemû çika Ereb tê de heye, Suryan tê de heye, Kurd heye hemû çik tê de ne. Gerek em hemû şopdarê va şehîda bin heta em dikaribin tola wa hildin û em ne yanî em îhtîfazê ser ked û û keda wa bikin em dikaribin jiyanekî bi rûmet bieyşin. Zor spas ji bo we, careke din cejna we û hemû şehîdên azadiyê pîroz be. Cejna we jî pîroz bê, zor zor spas ji we re jî serçawa. Spas. Spas xweş. Dem baş e. Dem baş. Hûn çawa ne rewşa we? Sabe sabe Xwedê Teala emrê te dirêj bike. Elhamdulillah. Spas. Em te nas bikin? Navê min Remziye Îbrahîm Saleh, dêka Şehîd Alan Emenos û hevjîna Şehîd Welîd Şikrî Ehmed û xwişka Şehîd Soro Qamişlo. Şehîd namirin ji xwe yanî niha cejna Remezanê ye, Newroz e. Hûn wek malbatên şehîdan, şehîdên we hene. Hûn çawa pêşwazî dikin, hûn çawa vê rojê pîroz dikin, hûn çawa bi zarokê xwe re van cejnan derbas dikin, taybet zarokê we yên şehîd? Em berî gişk em dibên cejna gelê Kurd giştekî pîroz bê. Gelê Serok Apo pîroz bê. Înşallah weke ku bê nêzîk de em wîna jî di nav xwe de bibînin em cejna wî jî pîroz bikin. Zatî weke em dayikê şehîd e. Te dît ev îsal heşt sal em ji Efrînê em koçber bûn. Ê em hêvîdar bûn weke ku bê em jî di cejna rojiyê de di cejnê eydê de em wek bê em herin serdana goristana şehîde. Bes em li Şêx Meqsûdê em diçûn ser şehîdê xwe. Her şehîdekî me wîna şûna şehîdê xwe dîte. Lano şehîd hemû ê me ne. Yanî erê em dibêjin ti carî nebiçe şehîdê me namirin, dilê me de jiyan dikin. Bes em dibêjin wana yanî weke ku bê em hêvîdar in ku îsal weke hemû gel em jî ser goristanê şehîdê xwe em herin dejna wana pîroz bikin. Em eyda xwe bi zarokê xwe re bikin, bi goristanê şehîdê xwe re bikin. Yanî weke ku bê pir keyfxweş e. Îro weke ku bê yanî ne carek dilê me birîndar e, bi hezara cê me birîndar e. Dejnek hat ser me, yanî her xortekî weke gula şehîd ketin hesret e dilê me de. Bes dîsa em dibêjin yanî jiyana me bi şehîdê me ne. Roja wexta em navê şehîdê xwe dibêjin Jiyanekî mezin e. Em dibêjin şehîd ti carî namirin. Ew sax in, ê mirî em in. Ez ti carî, ez yazî dikim li her îse, ez dibê intê işt we ene mitit. Ti carî şehîd namirin. Ew in jiyana me ne, ew rometê me ne, ew eyda me ne. Şehîdê me jiyanê me ne. Dema ku hûn sibeha cejnê hûn berê xwe didin goristanê, hûn çi dikin wê rojê? Em berî gişka em tên, em dejna şehîdê xwe dikin. Em dejna hevalê xwe dikin. Em serdana va miletê navê çi ye ê şehîda dikin. Em yanî weke ku em jiyana xwe bi wê goristanê dikin. Ew ew eyda me ye. Em tey de çiqa gelê me hene em diçin navê çi ye. Yanî eyda xwe bi hev re dikin. Her însanekî ku birînê wana wek hev em yanî li eyde em dihêlin ku navê çi ew rih di nav me de jiyan bikî. Ev e. Em serdanê miletê xwe dikin, meclisê xwe dikin, der dikin. Her însanekî badî wê nare ser kar de me diçû. Me bi hev re eyda xwe dikirin. Îsal em dibînin. Me hatin. Ji xwe şehîd namirin te bi xwe got. Te got ê mirî em in, şehîd herdem sax in, wê di dilê me de bin. Mê herdem li ser şopa wa bin. Ji xwe zarokê me tevan in. Careke din cejna we û hemû şehîdên azadiyê pîroz bin. Înşallah rojên bê hemû rojên xweş û geş û serkeftî bin bi saya şehîdên azadiyê. Zor spas bo te. Ji bo te jî zor spas. Şehîdê me ti carî namirin, şehîd namirin. Dîsa em dibêjin dejna we pîroz bê, dejna hemû şehîda pîroz bê. Înşallah em ê li goristana şehîd Refîq em ê hevdû bibînin. Em ê herin dejna şehîdê xwe, em ê serdem çiqa şehîdê serdemê hebin em ê herin ziyareta wan inşallah. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa nin? Em baş in. Te nas bikin? Xwedê ez navê min Fîdan Alo ez doyekê şehîdikî me ji Efrînê me. Serçava zor spas got tevlî bernameya me bû. Ji xwe cejna Remezanê, cejna Newrozê li we pîroz be, li hemû şehîdên azadiyê. Hûn di roja cejnê de hûn çawa zarokê xwe pîroz dikin? Hûn wê rojê çawa derbas dikin wek cejna Remezanê, sibeha wê, êvara wê, roja Newrozê hûn çi dikin? Xweya em wek malbetê şehîd a. Bi rastî erê rast tişkî em dostengê derbas dikin ji bo şehîdê me yanê ji me dûr in. Niha yê min şehîdê min li Efrînê ye. Bes şehîd kê şehîdê me ne. Rojê şehîdê ez zatir sibê ê cejnê em derin ser tirba em şehîda bîr tînin û şevê wê zatir em derin şema vê dixînin. Ji bo şehîdê dixwin bîrînin zatir rojê di me wana derbas dibin. Ji bo cejnê Newrozê zatir cejnakî yanê ê Kurda tevahî ye. Em giştî derbas dibin yanê wek miletî Kurd zatir cejnekî pir cem e, pir girîng e û pir biha ye cem e. Ew ji wî tûrî derbas dibin. Baş e yanî di van rojên cejnê de ji gelên Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji bo xwedî derketina şehîdan çi ji wa tê xwestin? Xwedê heya niha tedî em wek miletî Kurd em bî 8 sal derbas salê nihê bî em koçber ne û dîsa wek gotinek temû Kurda heye dibê Xwedê em dan dinê Kurd û em ê bimirin Kurd. Gerek em tim li şehîdî xwe xwedî derkevin, li erdê xwe, li mavê xwe, li çandê xwe em xwedî derkevin ji ber Kurd ê her tim hebe. Kurd tune nabe. Zor spas ji bo te, careke din cejna we û hemû şehîdên azadiyê pîroz be. Sax be û serkeftin be ji we re û înşallah salê dawî be û ji bo azadiyê Kurda û ji bo azadiyê her parçe dagirkerî bin dest dijmin de û êsîrê me jî ê dest çeta de înşallah her kes bigihîne xwedî xwe. Zor spas. Sax be. Dem baş xalo. Dem baş. Çawa rewşa we? Spas sax be Xwedê bistên sax be elhamdulillah baş in sax be. Em te nas bikin. Navê Mihemed Zahir e, bavê Şêre Tekoşîn e, endamê Meclisa Malbatê Şêre Qamişlo. Serçava zor spas tu bû mêvanê bernameya me destpêkê cejna Remezanê, cejna Newrozê li we pîroz be li hemû şahîdên azadiyê. Yanî pirsa min ew e hûn wek malbatên şehîdan hûn va rojan çawan bi şehîdê xwe re derbas dikin weke cejna Remezanê wek Newrozê hûn çawa derbas dikin? Ji xwe em jî spasiya we dikin gana em mêvanê we ne. Ji xwe cejna Newrozê ji xwe me got cejnek qewmî ye, kurdî ye, wetenî ye, bi taybet yanî bi cil û bergê kurdî ye, bi kêf û xweşî ye, li qadê ye, qada ku tê nîşandan, tê îyankirin. Derdikevin wê de ser dikê hevalê me mesrehiyê xwe çêdikin, axaftinê xwe dadînin. Rastî ew jî cejnek pir pîroz e, pir baş e. Em dimînin hetanî taliya wextê, em piştî wê em tên malê xwe. Hûn weke malbatê şehîda daxwazê we çi ne? Daxwazê me ku gi aramî têkeve welatê me de, gi xweşî têkeve welatê me de, gi em serbest bin, gi aramî têkeve nav mileta de, gi yekîtîk çêbibe, yekîtîk di neqeba Kurda bi taybet çêbibe, gi destê xwe têxin destê hevdu de û bes e, şehîdbûn, kuştin bes e. Em dixwazin gi ew yekîtîkê çêbibe, çêbûye em dixwazin bêtir giranbûna wê hebe. Zor spas ji bo we, careke din cejna we û hemû şehîdên azadiyê pîroz be. Em jî spasiya we dikin, sê we sax bi saeta we xweş be. Zor spas. Dem baş e dê? Baş im kurê min. Çawa yî rewşa te çi ye? Ez baş im. Te nas bikin? Navê min Dayika Nîdal im. Saziya malbata şehîda a Efrînê bûm. Ji Efrînê derbas bî Tebqê bûm. Ji Tebqê derbasî Qamişlo bûm. Hîro el Qamişlo li şehîdlikê ez ê tiştê dilê xwe ji we re bêjim. Baş e. Çi dilê te de yadê? Tiştê dilê min de cîkî pîroz e. Wexta tu yek bibê şehîd tiştekî pirî pirî bi êş tê bîrê û serbilindî tê bîrê. Bi êş tê bîrê me xisar kirin. Bes bi serbilindî em hatin naskirin. Em hêro jî em wek Efrîniya, wek ez dayikek Efrîniya, dayikek şehîd a. Pir zehmet e dilxerîbê ne em ne xerîb in wexta dibim me xerîb im jî ez ew jî dibim erê Qamişlo jî amey erê Tebqê jî erdikî ji erdê Sûriyê ye. Çima ez dibêm min erdê me ye ti bûs nema û ti erd nema me xwîn li ser dayiye me kezeb dayiye me soz dayiye em li her derkê bisekinin a me ye. A me Kurda ne a Kurda tenê şehîdê Ereb jî hene. Ez cejna wê şehîdina pîroz dikim. Ê Çerkez û Suryan û Ermenî jî hene. Em hemî wê dayikina re wê bavina re dibên cejna we hîro pîroz bê. Cejna şehîdê we pîroz bê. Erê hêstira me re de birî bez bez tiştin her bi şayiyê te kêf xweş e hêstirê te ji rûyê te re tên xwar. Em hîro hem serbilind in û hem em bi şewat in. Em bi şewat in em dibên em Efrînê ne Efrîna me ne li vê derê ye. Efrîn em bi der ketin bîstê yeka. Hiro hiro cejna Newrozê nêzîk bûye. Hiro hiro şa hejdê Azarê ye. Hejdê me Efrîn li pişta xwe hiştî û em bi der ketine. Loma ji min mekin êşa min pir e belkî min li orta hevdê jî xistî. Kes loma min ji min dayikê mekin. Ez qomîta berê dibîm. Ez xwediyê şehîda bîm. Ez dayikê şehîda bîm. Me soz da û min pişta xwe şehîda yal kir û ez hatim. Ez dibêjim carik di di dilê min dixwaze bi serbilindî şiqinê zêtûnê bi dest min de ez vegirim Efrînê. Destpêkê herim şehîdlikê. Ez lêborîna xwe şehîdlikê bixwazim, ji şehîda bixwazim, ji keç û xortê xwe bixwazim, serê xwe li pîşa wan a dînim, şiqinê zêtûna porê wan hînî bi ser va, koka darê hîn xwîna wan ê li ber e. Ez dibêm çiqa baran lêke hew xwîna paqij ti cara bi bin ax nabê. Ê li ser axê bê heta em vedigerin. Em ê vegerin hîro şehîd jê serê xwe rakin. Em jê serê xwe jê re dînin û serê xwe jê re rakin. Ez dibêm Efrîna min, ez bi birîn im. Efrîna me serbilind im. Efrîna min ez dayîk im. Efrîna me ez xwîşk me. Efrîna me ez saziya malbata şehîda me. Çetin û zehmet e. Ez nikarim te ji dilê xwe çekim çiqasa ez gerî min tebîet dîn, min dar dîn, min bihar dî û min zivistan dî min nika Efrîn bi derxista. Ez dibêm ez ê bi serbilindî vegerim Efrînê, Efrînik azad. Ne Efrînik însan were girtin û were kuştin. Ne Efrînik dar û tebîetê me werin qutkirin. Em werin qebîlkirin em gelînî Kurd in. Gelê Ereb bi nasnama xwe, Kurd bi nasnama xwe, her kes bi nasnama xwe Li welatê xwe li ciyê xwe jiyan bike, li bin dara xwe jiyan bike, li ber mala xwe jiyan bike. Ez dibêm Efrîna min. Her derikê cejn e û li ce me em hiznî ne. Cejna me hindayê me hene, şehîdê me hene, hîn eyla nebîne. Hindayê me hene navê xwe bêline, em nizan li ku derê ne. Em çiqas cejna bikin zikê me pir bi şewat e, hêstir li rûyê me ne û tabît li ser milê me ne. Hêstir li rûyê me ne û tabît li ser milê me ne. Wê keçkina, wê xortina em bi rê dikin bi hêstirê çava û bi zilxîtiya û bi hene. Kesik we diye miriya bi hene bi rêkê menet û wê dayikê ti cara teslîm nabe. Şîarek min hebî min digot heft salî heta 70 salî. Ez nika umrê me ket 71 kevim min nu dest pê kir. Heta dawiyê. Welatekî azad, welatekî em netên qebîlkirin, welatekî Kurd tê de tune bê, welatekî jin tê de tune bê, YPJ qebîl nebe, YPK û QSD û hemî bi hev re jiyan neke, ew wî welatî naxwazim. Ew wek dayîk dibê me naxwazim. Em ê bi hev di re jiyan bikin, bi hev re bimirin û bi hev re kar bikin û bi hev re bimeşin û bi hev re bidêgirîn û bi hev re dewatê xwe bikin. Ez li dawiyê dibêm silamê min. Çi qasa cebhe hene, silamê min ji we re hene yawrim. Û berî giya ji serê çiya re hene. Leno kurê min gerîla bî ez nikanim înkar bikim. Dilê kurê min ê bîşê bêyadê ti qe nikarin bihûnê ser ziman dilê min kezeba min. Ez dayikê hezar şehîda me. 1500 şehîd min li Efrînê rakir. Wê min bi giya re min digot hûn kurê min in û min soz dida wan hûn keçikê min in qurbanî we bim. Ez bi qurbanî we bim. Efrînik azad bû ber şehîdlikê. Efrînikî yê serxwebû. Efrînikî bi Efrîniya re. Efrînikî goçber bila ji derkevin û xwediyê Efrînê vegerê. Em ji malê me derxistin û Ereb şîna me bi cih kirin ku hev xwediyê vî Efrîn e. Xwediyê Efrînê em in. Xwediyê şehîda em in. Xwediyê darê zêtûnê em in. Xwediyê şehîdlikê em in. Xwediyê Efrînê em in. Kurd em in. Ereb xwişkê me ne, birayê me ne, hew jî xwediyê şehîdan e. Bi me re şehîdan, me bi hev re jiyan kir, me bi hev re jiyan. Saeta we xweş bê. Saeta te xweş, cejna te pîroz be û hemû şehîdên azadiyê pîroz be. We jî pîroz be qurban serê we bim û carek din bêm şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin bîjî Rêber Apo. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa in? Elhamdulillah ji Xwedê re. Em te nas bikin. Navê min Roşîn Îskender e. Dayikê şehîd im. Ser çava. Yanî ji xwe cejna Remezanê, cejna Newrozê li we pîroz be. Niha ji xwe her du cejn in. Di va cejna de hûn çawa van rojan pîroz dikin bi zarokê xwe re, bi şehîdên xwe re? Cejna Newrozê em pîroz dikin di şehîdê xwe re, li zarokê xwe re, malbetê şehîda re, seroketiyê re. Hemû cîhanê re. Baş e, hûn sibaha eydê hûn berê xwe didin goristanê, hûn çi dikin wê rojê? Em tên goristanê sibê zû em tên, em wek wek malbetê şehîda em tên, em pêşwaziyê miletê xwe dikin, malbetê şehîda dikin. Tên li viderê goristanê şehîda eydê xwe dikin. Baş e. Ji bo gelê Rojavayê Kurdistanê ji bo xwedî derketina şehîdan gerek gelê Rojava çi bikin? Gerek çawa xwedî derkevin? Em dixwaz tim li ser piya bin, tim li qada bin, xwediyê şehîdê xwe derên. Her tiştî em bikin. Zor spas ji bo we, cejna we pîroz be. Sax bê. Dem baş e. Dem baş. Hûn çawa in rewşa we çi ye? Hûn çawa ne? Baş e, spas dikin. Em te nas bikin? Navê min Emîne Mistefa Esman e. Dayikek ji Efrînê me û wek dayikek şehîd eva jî tirba lawkê min e. Baş e, şehîd namirin. Yanî ji xwe cejna Remezanê ye, cejna Newrozê ye. Hûn van rojan çawa şehîdê xwe re pîroz dikin? Hûn çawa van rojan derbas dikin? Bi Xwedê em di sêrê de cejna Remezanê li hemû miletê me yê Kurd, li hemû miletê me yê xêrxwaz em li wan pîroz û bimarek dikin û em cejna Newrozê jî li miletê me hemiya pîroz dikin, bimarek dikin û wek malbatek şehîda yanî em sibê tên roja îdê em hêvarê tên şema vê dixin. Şev êvarê roja berî cejnê em tên şema vê dixin. Roja cejnê jî em tên cejna îdê bê em şekirê xwe tînin belav dikin bo rihê şehîdê xwe çi ji mista me derkeve em belav dikin. Û cejna pîrozê jî cejna Newrozê jî em dibîn cejnek yanî hemû cejn bi em wan hurmet dikin. Cejna me û Newrozê yanî gelekî em pê kêfxweş dibin. Wek miletê Kurd me xwe nas kir. Em zanin em li dinyayê hene. Em zanin rojekî pîroz e. Yanî gelekî em bi xwe hesiyan em pê pê îhtîfal dikin, em pir kêfxweş bûn. Lê ema em niha li xerîbiyê ne. Em li xerîbiyê ne dilê me şikestî. Dilê me şikestî. Belê ya dê wek malbatê şehîdan hûn daxwazê we çi ne? Hûn çi dixwazin? Daxwazê me em tenê daxwaza Efrînê dikin. Em guçberê Efrînê ne. Em ji Efrînê derketin em em hatin Şehbayê. Li Şehbayê heft sala me ciwan kir me got em ji Şehbayê dûr nekevin em ji Efrînê xwe dûr nekevin em ê vegerin Efrîna xwe. Lê hema dijminê bi xedirî gemar em ji wir jî derxistin êrişî me kir. Me zarokê xwe rakirin em di vir ve hatin. Em hatin Cizîrê em hatin ez kene tirba lawkê min li vir in min got ez ê herim Qamişlo ji bo lawkê xwe jî ziyaret bikim. Ez ketim poya şehîdî û ev şehîd ne hemî şehîdê me ne û keda wan vala vala neçû. Em ji Efrînê derketin înşallah em ê dîsa vegerin Efrîna xwe. Em ê bi serbilindî vegerin Efrîna xwe. Efrîn ê me ye, Efrîn ne ê Tirko ye em carekê ji wir re bernadin. Efrînê vegerê xwediyê Efrîn ya. Yanê dilê me şikestiye yanê îd hene em gelekî ne yanê em moralê me naşikin na. Alê rêxistinî va moralê me carekî de nakevin. Bi ne şehîd bikevin gi ça bibê moralê me nakevin. Em bi şehîdê xwe serbilind in. Em wo şehîdino li serok Rêber Apo em pîroz dikin. Em cejna wî jî pîroz dikin. Di heps û zîndana de em daxwaza me serokê me jî bê berdan, azad bibê. Di nav gelê xwe de, di nav meri xisimê xwe de hew jî bijî. Em yanê em gelekî şiyane pê. Belê zor spas ji bo te. Cejna we û cejna hemû şehîdên azadiyê pîroz be. Cejnê we jî pîroz be. Hûn gelekî bi xêr hatin. Spasiya we dikin. Gelek spas ji bo te. Bîner û hezkerên Rojava TV, temaşevanên bernameya Dorbîn bi vî awayî me hevpeyvîn bi malbatên şehîdan re çêkirin. Ji me re gotin bê çawa serdana zarokên xwe yî şehîd dikin, xwişk û birayê xwe dikin, di dema cejnê de, di dema Newrozê de çawa pîrozbahiyê dikin û çawa sozên xwe li ser şopan wan berdewam dikin û ji hemû gelan dixwazin ku gereke li ser şopa şehîdan bimeşin. Careke din bi saya şehîdên azadiyê, şehîdên rûmetê, şehîdên berxwedanê ku em jiyan dikin. Cejna wan pîroz be, sersala wayî kurdî pîroz be. Xeleka me yî dorbîn bi vî awayî bû ta xelekeke din heftiya bê bimînin di xêr û xweşiyê de.